دم باش گهدار و تماشاوانین هجال برنامه روژوایی رو دل گلبمه. پلاتفورما سیاسی لی ترکیه بر به گوهراندینین برچاو بیا. اف گوهرین جین دسته یکم ده ساحیا دستلاتی. ساحیا که حتی ایرو آک پارتی نونرتی دکرده رو دادن. دسیزده ماها برچله ده پارتیا پاش روژه بسروکاتیا سروک وزیر بری احمد داوودوغلو هات نقجیانا سیاسی ترکیه و خواه وکی هلگری چار سریا پرسکریکان لی ترکیه بناف کرد. Aydın Altaç یک جدامزرینر و هروها سروک شاخه دیاربکر یه پارتیا پاشروژی gelecek partisiye. Konsepta partiya paşeroji cihivit siyaseta Türkiye'de desnişan kirin uğriya çareseriya pırskirik u aluzin Türkiye de desteğe kemde pırsa kurd behemu aliyen qebe em de gel Aydın Altaç stüdyamaya Diyarbakır ku ev pırsin giringen rojava Bakuri Kürdistan'ı da deybigirin destu benirxinin سلاافکێکی ئایدن پارتیا پاشەڕۆژێ بەقاسی مەهەک و نیڤ چێبوو گوهاتی ئاواکردن سێکنا خەلکەی بەرامبەری پارتیا بە هون چاوادی نرخینن گەلۆ دوێ ئاستێ دەیەک و بە چاوەرێ دەکرد. Ez ji Diyarbakır silav û hürmetê xwe birêz dikim Kek Çemal. Beriye suala we hûn jî zanin ku li herema me do erdhêjeyekî çêbû û nêzî sî kes welatiyê me jena xwe ji dest dane birîndarê me hene û ji alî xerabûnê de jî malê me zirar û ziyana me çêbiye beriya her tiştî dibêjim ji me hemûya ra derbas wî be ê jiyana xwe jî ji dest dane Xwedê rehma xwe li wan ke û ê birîndarin jî rokî zûtir bigîjin tenduristiya xwe ji ber wî jî beriya her tiştî ez biya bêrim ziman. Kek Cemal hûn zanin ku li Türkiye divê dema paşiyê de alî siyaseta Türkiye'de nava siyaseta nava Türkiye'de bir rastiyekî tişt pir zehmetî dişin piskirêk derdketine holê û divê piskirêkê Türkiye jî bi siyaseta vî zamanê em bêjin bi çareserkirina ku ji bina van piskirêka ji holê rabin me pir mümkün ne dedît. Ji ber wî jî partiya me, partiya pêşerojê me nêzî awê ku ve jî hanî ziman, nêzî me hûnî berê me ava kiriye. Em dibêjin li Türkiye. Piskirêkê ku di nava Türkiye'de ana halê hazır hene, ji bina vana çareser bibin. Bi demokrasîkî pêş. Em bêjin bi diyalogekî li ser demokrasiyê li ser siyasetê em pêşra bibin evan piskirêkî nava Türkiye ew ê çareser bibin ew ê hel bibin lê em eger ku pêşiya siyasetê venekin demokrasiya nava Türkiye ava nekin û pêş de nebin em bêjin piskirêkê nava Türkiye em neynin ziman ya jî em bêjin biveşêrin evana çê nabin hel nabin û pêşerojî de jî ew daha piskirêk mezin bibin ew ê daha bir yere mazın benim peşime. Geleme kevin tengasiye. Geleme jibnavan tengasiye. Bir kevin zahmetiye, kevin aloziye. Jbervici em dibêjin ev siyasete ana dinava Türkiye'de demeşe. Jibna psikrika çareser nikare çareser yibke. Em partiki nune em dibêjin van bir yere ku dinava Türkiye'de hene em bir çareseri bikin. Ji ber wî jî bername me hûnî hanî ziman û di vî mehûnîvê de jî em li hemû bajara dişxulin û em haziriye xwe dikin ku em bêjin di partiyê de cî sendine hevalê me te bi şixulekî mezin dişxulin. Kek aydin min dixwest ez belê kek aydin min dixwest ez vê pirsêj te bikim niha ne balkêşe هون پارتیا کی نونلی سروکی پارتیا و سروک وزیریا ترکیه کر یک جی ایدئولوژی آک پارتی بوم جنابه تبخوا سروکاتی شاخه دیاربکر یا آک پارتی کر گلک جی دامزری نرین پارتیا پیشروجی دامزری نرین آک پارتی بونه دناو آک پارتی ده آسته کی گلکی بلند هبونه yani ez vê pirsê bikim yani çawa dibe vê demê de we nikarî bû niha hûn dixwazin bi vê bernameya nû
guherandinan bikin. Ev yek gelo ne yani pirseke ji bo wê jî? Kek Cemal yani de vakti em de AK Parti'de me siyaset kir o îrojî em dibêjin em ê muhalefetekî baş bikin ji bûna welatê xwe, ji bûna gelê xwe muhalefetekî baş bikin. Vaxtê ku em de AK Parti'de bin tiştê baş hatine kirine yani em bêjin ava bûne, çê bûne lê divî di sê salê paşiyê de siyaseta Türkiye di tengasiyê de ye. Îro mesela em bêjin aboriya Türkiye pir di zehmetiyê de ye. Aramiya Türkiye di zehmetiyê de ye. Em bêjin ji bûna aborî aramî gelê nava Türkiye diketine tengasikî mezin. Nêzî sal û nîv berê Birêz Davutoğlu manifesto ki zaman ya ji bûna Türkiye, ji bûna siyaseta Türkiye, ji bûna psikolojikê Türkiye, ji bûna aborî, ji bûna aramiya Türkiye eger ku van manifesto de tiştê ku neyên çareserkirin ev Türkiye bike daha tengasiye mezin. Lê belê hükümeta Türkiye, hükümeta AK Parti evana ne da berçavê xwe xênî biya jî ji bûne ku em ji partî werin avêtinê me şandin qurulê xwe. Ji ber wî jî me nihêrt û di van tengasiyê ku em dibînin lê AK Parti nabîne ya jî çavê xwe digire ya jî daveja pişt perdê me got çi me got o zaman em bêjin li îro li Türkiye eger ku AK Parti vana çareser nake em jî rêkûnû gere bidin ber xwe ji bûna gelê xwe, ji bûna welatê xwe, ji bûna Türkiye. Em bêjin gava ku nebaşî çêbe em jî çavê xwe bigirin ya jî em nebînin ew çax em ji Türkiye re xizmetekî nakin em baştî jî nakin. Ev ya ji bûna me tenê na. Kek belê. Kek aydın psikolojikî girîng e. belê. Kek aydın her wiha ji derveyî partiya pêşerojê niha tendensekî din jî heye ya Ali Babacan tê gotin ku di demeke nû de ew jî wekî partiyekê de derkevine saheya siyasî. Partiya Ali Babacan piştgiriyê ji Serokkomarê berê Abdullah Gül û gelek qadirên pêşê AK Parti jî dibîne. Wekî gote jî anî ziman gelo siyasetkirin di AK Parti de bi rastî pêşiya vê jî hate girtin yan jî AK Parti kete prosesekê de got hew dikarê çareseriya ji bo Tirkiye bi afirênê ji ber wê yekê ev alternatîvê nû derdikevin hûn çawa dinirqînin? Kek Cemal ez ejî yani em tev dibînin di Türkiye'de me partiya xwe ava kir. Birêz Babacan jî ew jî de amadekerî kêdane ew jî dixwazin rokî zûtir partikî nû ava bikin. Lê em viya gere baş bînin ziman. Îro eger ku di Türkiye'de tê bîra min yani dijim qey nêzî di sal falan di sal berê tîsa di bernamekî we de min hanî ziman eger ku AK Parti bi MHP re îtifaqekî kiribû ew çax me digot eger AK Parti belkî MHP bîne ser hêza xwe. Eger ku were ser hêza AK Parti ji bûna Türkiye jî û ji bûna pêşeroja Türkiye ji bûna gelê Türkiye jî ve pir tişkî baş e qence. Lê me lê nihêrt ev divê di salê de di salonê wê de em bêjin nêzî 3 sale AK Parti çû ser hêza MHP. Ev psikolojikê en mezin di Türkiye'de ana em viya dibînin. Yani di psikolojikê Türkiye bi çareserkirina ya da bi fikir û gumanê MHP nayê çareserkirin. Ev ya ne mümkün em mümkün nabînin. Ancak li Türkiye bi rastî û bi bizanebûn gere em tevger bibin ku ji bûna psikolojikê Türkiye vere çareserkirin. Ji bu îro li Türkiye'de partiye dinê jî di tengasî dane. Çünkü Ali hükümetê de em bêjin di alî ittifaka Cumhur da yani AK Parti o MHP'de partiye dinê jî fikir û gumanê xwe nikarin bînin pir ziman yani divê de jî tengasîkî heye yani gerem biya bibînin. Îro li Türkiye çıkas fikir û peyam zêde bibin, fikir û peyam geş bibin, pêş te herin ji bûne demokrasiya Türkiye, ji bûne gerê Türkiye tişkî qence baş e. Lê gava em vana bidin sekrandinê destên serê em nêrîn yek xeber de yek fikir û peyamê xwe bîne ziman em bêjin ji di nava gel de em tirsîkî çê bikin em bêjin
işte avajı psikolojik nava Türkiye daha mazın dike yani. Düve çerçevede dixwazim işte bepirsim. Peşerojê de jî Bele. Düve çerçevede dixwazim işte bepirsim. Peşerojê de ez bawerim Bele. ez gotina xwe Bele kerem. tamam bikim. Bele kerem. Peşerojê de ez bawerim çıkas parti em bêjim partiya Peşeroj Partiya Gelecek Partisi. Em bêjim partiye nû çıka ava bibin ji bûna Türkiye zengin yani bêjin zenginîkî dertê holê. Ev gere hinki ev kara hinki partiya em hinki kesera çıkas psikolojik xwanê bike jî ez bawerim vê fikr û peyamê me bername me Peşerojê de peşe Türkiye ev bike. Düve çerçevede dixwazim işte bepirsim keki aydın. Bele. Keki aydın düve çerçevede dixwazim işte bepirsim. Yani باور دکم بری روزک دروژا بوم د استاتستیکی ده دراپرسیکی ده کو من دیتیم جسدی 55 در دوران صدی 55 حتی زیاده ترجی هولاتین ترکیه دوی باوریه دنگو آبوریا ترکیه الپیشیا ماترسین پر مزنه آبوریا ترکیه گباگو مروول روشاویجی تماشاده که دبین گفکی ده دلار نها نزدیکی 6 لیره لی تی چاوری کرن کو هن آلوزی رو بدن ده روشا سیاستا نافخوی در وده یعنی گریدایی پرسا کرد روشا آبوریا ترکیه کاری به کراساتی گلکی مزن رجی بر بچاو وره ev روشا آبوریا گو رو دایی yani vaka partiya peşeroji tu bijardeyi ve alternatifi ve jboy ve hene hun çava dinirxinin ve roşe kek aydın. Kek Cemal peşer tişti yani emji via pırtinin zaman aboriya Türkiye tengasıydı yani ki beje başeji em bejim ki beje em peşeme ve biye peşe Türkiye ve biye peşe gele Türkiye ve biye ama ben via zanın ki Türkiye'de iro hali hazır nezi 20 milyon kes jimehe 2 milyon 10,000 yani peri iro 10,000 peret keve desti iro em bejin ev 10,000 jibuna çebuna miroveki ya ji malbateki ne mümküne em jî vî welatê jiyana xwe berdewam dikin û em bêjin ev çiqas tengasî dertên pêşeme em jî dibînin lê her çiqas em bêjin wezîra dînin ziman Türkiye Başpêjê ve tişkî rastîne em partiya Peşeroj em dibêjin ki li Türkiye çiqas em mirovê Türkiye bidin şixulandin em bêjin di Türkiye'de çiqas zenginiya Türkiye'ye ji bûne gelê Türkiye'ye em bidin binin holê ev psikolojik Türkiye ev çareser bibin ne ku ne çareserin ve em bêjin politika me jî ev Kek Cemal em dibêjin ti psikolojikekî bê çareser nîne lê psikolojik ev ku ev çareser bikin kar û barê xwe nayînin cî Kek aydın îro bele kek aydın duvarê siyaseta dervede ku siyaseta derveya Tirkiye vekî siyaseteke êrîşkar tê binavkirin girêdayî rojhilata navîn girêdayî krîza Sûriyê niha girêdayî Lîbyayê girêdayî pirsa Kurd li derveyî Tirkiye derveyî Tirkiye dibêjim ji ber gamê werne ser pirsa Kurd li nav Tirkiye jî divê babetê de partiya we bijardeya wê ji bo siyaseta derve çi ye Kek aydın Kek Cemal em divê baweriyê de ne der û dorê me çiqat di dalî aborî û aramî de çiqa pêş tabe Türkiye jî ew qas ew ê bi birhetî ew jiyana xwe berdewam bike Türkiye wî ji rehetiyê dabe der û dorê Türkiye çiqas tengasiyê dabe ew qas jî em ê bikevin tengasiyê ji ber wî em dibêjin psikolojikê vê herêmê ê rojhilata navî em bêjin ê Lîbyayê jî ê Sûriyê jî ê hemû der û dorê me bi gelê vê derê de bi gelê vê herêmê mirovê vê herêmê em bêjin hikûmetê vê herêmê em têkiliyê xwe gere pêşta bibin têkiliyê me bi van gelara gere hebe eger em bi van gelê vê herêmê ra têkiliyê xwe pêşta nebin û bi wan re bi germayî siyaseta xwe nemeşînin
hinki ku ej ne divê heremê dane devletên mezin werin bikevin nava me o em bêjin vê de gelşê çêkin ev alozî ev em bêjin gelş ev xerabûn ev kuştun ev xwên rijandin evê herema me ye ev ji me re fatore bikin em ê mixabîn em ê cirmê wan em ê bikişînin em naxwazin ji bo wî polîtika me ya dervayê Tirkiyeyê herema me vê heremê kî em bêjin di kîjan piskirêk heye ev piskirêk bi mihetabê wî re em bimeşin bi mihetabê wî re em siyaset bikin bi mihebatê wî re em bimeşin ki em ji holê rabikin xênî wî jî nemimkin e îro Amerîka em bêjin Rusya çiqas li vê dere weka ku em bêjin weka ku ji bina çareserî di nava me da bêjin evana piskirêk nava me mezin dikin em çiqas ji vî heremê gelê vî heremê hikûmetê vî heremê em xwe dûr bikin bi wan re bimeşin evan vana ev faturê daha mezin derxin pêşe me ji ber wî ev aloziyê vê heremê ême teva ye em bêjin piskirêkê vê heremê ême teva ye li bê çareserkirinîne bi vê heremê awê ku mihanî ziman mirovê vê heremê yani ku jiyana xwe berdewam dikin bi wan re siyaset û têkiliyê xwe em ê berdewam bikin ji bina ku em van alozî û piskirêke ji nava xwe derxin Belêkek aydin pirsa Kurd ku wekî bingeha hemî pirsgirêkên li Tirkiyeyê binavkirin Partiya Pêşerojê li pirsa Kurd çawa temaşe dike amade ye wekî ku tê destnîşan kirî bi muhetabê gelê Kurd re danûstandinan bike ji bo ku pirsa Kurd bikeve riya çareseriyê de li Tirkiyeyê. Kekçeman îro yani bername me de jî yani tam bi rastî û bi aşikar tê xwanekirin mehaniyê ziman jî em dibêjin piskirêka Tirkiye piskirêka Kurda em bêjin di nava Tirkiyeyê nêzî 40 sale tê meşandin ji bûna Tirkiye ji bûna welatê Tirkiye û ji bûna gelê Tirkiye pir girîng e çimkî di alî aborî de jî di alî em bêjin aramî de jî em bêjin di alî yani aborî de jî pir faturekî pir mezin derdike pêşe me ji bo wî gere ev mesele çareserî bibe ev ê çawa çareserî bibe bi rêya demokrasiyê bi rêya siyasetê bê tundî em bêjin bi mirovatî û em bêjin mehfê mirovatî çi îcab dike li ser wî em ê bisekinin li ser wî em ê bimeşin û ji bûna ev piskirêk ji nava me derê bername me da derbas dibe em dibêjin zimanê Kurdî gere be zimanê perwerdeyî ev ya ji bûna gelê Kurd ji bûna Tirkiye ev ya çikî pir qence baş e çima egeva be zimanê perwerdeyî ez bawerim li Tirkiye em bêjin gelê Kurd ê ku Tirkiye jiyana xwe berdewam dikin ji bûna Tirkiye ev ê bin daha pir têkiliyê mesela em bêjin ji dil û can bi Tirkiye re werin girêdayî xênî viya em bêjin ê nêzî me weka Kurdistana Iraqê em bêjin Sûriye Îranê gelê wê heremê jî ev bi çavekî germ nerm ev Tirkiye binêne ev ya ji bûna Tirkiye jî qazancekî pir mezin e em çima em ê vê piskirêkê hel nekin em bêjin îro di Tirkiye di alî demokrasî di alî mirovatî de hinkî mafê mirovatî de hinkî piskirêk hene gere em viya çareser bikin di nava viya da em bêjin piskirêka Kurda jî gava em hel bikin ev ya ji bûna Tirkiye qazancekî mezin e çima em ê hel nekin êgî gava ku îro em bêjin zimanê Kurdî tune qey piskirêka Kurda ev ê çareser bibe tişkî wisa ne mümkün e em ê çawa bikin o zaman em ê gava babêjin em ê siyasetê bimeşînin û muhatebê me jî gelê Kurd e gelê Tirkiye jiyana xwe berdewam dike ne ji bûna partîkî ne ji bûna hêzekî ne ji bûna tişkî dinê ji bûna gelê Kurd ê ku Tirkiye jiyana xwe berdewam dike ji bûna wan em mecbûrin çareserîkî em bibînin yani evana daxwaziyê gelê Kurd nebe jî daxwazî nebe jî devleta Tirkiye ji bûna ku em bêjin bi mirovê xwe re bi gelê xwe re daha germ daha em bêjin bi hevdûra werin em ji hevdû hizkin daha em ji hevdû xwedî derên gere em vî piskirêkê em çareser bikin ji vê gere em netirsin em kek Cemal tirs û
Em bêjin hinkî veka ku em bêjin xwe dûr bidin çareserkirin û em bêjin vêya tişkî baş nîne ji ber wî jî partiya pêşerojê bi çawa dibe birabe. Evê piskireyê gire ji holê rabe, ev ji rêya wî siyasete, demokrasiye, mafê mirovatiye û gavê ku bi mirovatî bi însanî em bavêjin. Evana ne? Kuştin nabe. Belê. Xwên rijandin nabe, mal xerabûn nabe. Ev 40 sal li welatê me evî piskirêkê bi kuştinê û bi em bêjin mal xerabûnê çêbûna gere heta îro çêbûne kek Cemal. Ama çê nebiye. O zaman çawa çêdibe? Ev ya bi siyasetê, bi mafê mirovatî, bi demokrasiyê çêdibe. Ne yani awê ku gavkî berê te dîsa sual hani serziman me bersiv da tip piskirêkekî di nava Tirkiyeyê îro ku heye ne çareserkirin nîne. Çareseriya wî heye lê gere ê ku ji bina çareserî bibîne siyaseta wî bi rastî û bi mirovatî bimeşîne. Kek aydın nuha di dema Bêjin çavê xwe bigirît, vê ne mümkün e. Belê, kek aydın di dema Serokvezîriya Davutoğlu de jî peywendiyeke Tirkiye li gel bi taybetî Herêma Kurdistanê peywendiyekî germ hebûye. Herêma Kurdistanê berî demeka Kurd yani hilbijartinên got Iraqê de jî çêbûnê gul Herêma Kurdistanê jî çêbûn. Mesela Partiya Demokrata Kurdistanê li tevaiya Iraqê wekî mezintirîn partî ya ku di hilbijartinan de serket hebûn. Li Herêma Kurdistanê dîse hikûmetekî got nûhatî da mezrandin bi bernameyekî çaksazî modern ya ku niha li Herêma Kurdistanê desthilatê rêve dibe. Partiya we li nêzîkahiya li gel Herêma Kurdistanê çawa temaşe dike dikare daxwaza alîkariyê jî bike ji Herêma Kurdistanê ji bo çareseriya pirsa Kurd bi rêyekî demokrat û pir rengî li Tirkiyeyê. Kek Cemal em bi rastî li Herêma Kurdistana Iraqê bi alî aborî de û aramî de çiqa pêş tere em ew qas kêfxweş bibin. Polîtika me ya partiya me jî, Partiya Pêşeroj Gelecek Partîsî jî bi divê çerçevê de ye. Em dibêjin Kurdistana Iraqê ji bûna Tirkiye gelekî girîng e. Li wê derê hikûmeta Kurdistana Iraqê birêz li wê derê çiqas pêş tere Serok Berzanî li wê derê çiqas pêşta bikeve em bêjin çiqas ya jî Kurdistana Iraqê li wê derê çiqas xurt be gelê wê derê çiqas di aramî da be ev ya pêşerojê da ji bûna Tirkiye jî û ji bûna Kurdistana Iraqê jî pir girîng e. Çima em viya zanin îro gelê Kurd û gelê Türk çiqas bevdura bimeşin divê herêmê da her du alî jî ew ê daha xurt bibin. Ew ê daha alî aborî da aramî da ew daha xurt bibin, daha pêş derin. Ji ber wî jî wextê birêz Davutoğlu Serokvezîr bû jî awê ku te janî ziman pir têkiliyê me germî hebûn em diçûn dihatin û em bêjin di nava Tirkiyeyê de û di nava Kurdistana Iraqê de jî dalê aborî de jî dalê aramî de jî pir germî hebû. Lê ev divê di sê salê paşî de hinkî têkiliyê me kêm bûne lê em dibêjin pêşeroja me weka ku navê me jî partiya me jî Partiya Pêşerojê pêşeroja me da gere em em hêvîdarin û em pir em dixwazin Kurdistana Iraqê hikûmeta wî li ser xwe bimîne xurt be em bêjin wê herêmê belakî tifaqekî neyê serê wan gelê wê herêmê ji me re pir girîng e ji aroziya ji tengasiya dûr kevin çimkî em zanin ew der ji bûna Tirkiye jî pêşerojê da umûdekî mezin e hêvîkî mezin e ji ber wî jî em pêşerojê da ez bawerim partiya me jî divê baweriyê de ye em ê têkiliyê xwe partî û hikûmeta Kurdistana Iraqê jî em ê pir pêş da bibin. Em ji hevdûra girêdayî hevdû ne kek Cemal. Belê, gelekî spas Aydın Altaç. Iraqê girêdayî hebin. Belê. Spas Aydın Altaç Serokê Şaxa Diyarbekirya Partiya Pêşerojê her wiha da mezrên erê Partiya Pêşerojê ku ji stûdya me Diyarbekirê Tirkiye.
سلاو و حرمتی خو برست تماشاوان نهێژا هاتن داویا بەرنمەیە ڕۆژەوایی و حتا بەرنمەیەک دنا ڕۆژە